qetlîam jî mirin e, bênasname jiyankirin jî mirin e. Yanî ji bo me her du wek hev in. Em ji bo jî em dibêjin berxwedanî. Yanî em ê li hemberî vê DAIŞ'a nuh em ê berxwe bidin. Qerara me diyar e em em ê em ti carî teslîmiyetê qebûl nakin û em ji mafê xwe dest jê bernadin. Ev 15 sal e me ew qas xwîn rijand, me ew qas tekoşîn kir, me ew qas berxwedanî kir ji bo ku em mafê xwe biparêzin. Ê niha dibêjin hûn ê dest ji her tiştî berdin û hûn ê wekî dema Be'sê çawa we yanî hûn bindest bûn, çawa mafê we dihatin binpêkirin, niha jî hûn ê heman tiştî bikin. Ji bo wê jî yanî bersîva me diyar e yanî em nikarin tiştekî wiha qebûl bikin. Lê heger yanî rewşek wisa eger hûn qabîl nekin em dizanîn berî ew supaya Sûriya nû û HTŞ û hêzên nêzî Tirkiye li li hember Elewiya qetlûam çêkir, li hember Dirûza qetlûam çêkir. Hûn natirsin carek dî yanî qetlûam ji beramber Kurda çêbikin? Belê eynî tişt derbasdar e li Şêx Meqsûd Eşrefiyê jî qetlîam çêkirin.